Ev dema du salan e, Vîrusê Koronayê ku bi metirsîdartirîn û kujektirîn vîrus di çerxê 21 de tête hejmartin, di tevaya welatên cîhanê de belav bûye. Herêma Kurdistanê û Iraq jî ji belavbûn û karîgeriyên vî vîrusî di vedernînin. Li gorî ew amarê têne belavkirin, parêzgeha Duhokê mezintirîn amar yên nexweşiya koronayê têne tomarkirin. Gelek caran ne tenê serastê Herêma Kurdistanê belku li serastê Iraqê jî amarên Duhokê rêzbenda pêşiye tên. Da bipirsîn niha da ku pêla koronayê ya sêyê belav bûye, parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê çi az daye? Aya ev pêle berev daketin û nemanê ve çîtin yan berev dijwarî û hêzbûna xwe ve çîtin? Van pisyara û çendîn pisyarê dî di vî bernameyê taybet bi rewşa koronayê ve dê wergirîn. Di vî demê em tê de ne metirsiyên vîrusê koronayê li bilindtirîn astê xwe de ne. Vîrusê Deltayê rewşa tenduristiya parêzgeha Duhokê têk daye. Amarên herî bilind ên Herêma Kurdistanê li sinorê vê parêzgehê têne tomarkirin. Berpirsên tenduristî jî van rêjeyên zor ji bo zêde encamdana pişkinîna û nepêgirîkirina welatiyan vedigerînin. Em çi bizanîn nûkiya parêzgeha Duhokê di kîra vê pêlê de ye? Aya hişta berev bilindbûnê re çend dijwar e yan jî bi çekê lawaz bûye daketiye? Belê wek pêla siyê wextê dest pê kirî taybetî ku cûrê delta bûye korona vîrusê ku guhartî li parêzgeha Duhokê berî yanî nîva heyva şeş dest pê kir. Ew jî nuke em heyva şeş û heft bû nuke jî heyva heşt Ku em gehiştîne lotkeyê nike hêdî hêdî em bi teyne xwarê. Wextek bû ku jimara tojbûye li parêzgeha Duhokê, rêjeya tojbûye li parêzgeha Duhokê gehişt bû heta 18 sedê. Nê nike ev heftiyeke rêjeya tojbûye gehiştiye daketiye bin 15 sedê de. Bin 15. Baş e. Pisyarek li vêrê dirust bîtin. Li gorî ew amarên ku ji tayê Wezareta Tenduristî ve derdikevin, Herdem em dibînîn amarê Duhokê şemî parêzgehên dî pitir in, bilindtir in. Heke em berawirdekê di navbera Hevlêra paytext û Duhokê de bikin, dibînîn wêrê heta nûke ji destpêkê were 80 hezarê tûj bûn. Lê li Duhokê zêdetirî 100,000 kesa tûj bûn. Ev e cihê pisyarê ye, bersiva vê pisyarê hîn çawa şên bersiva xelkî biden? Boçî amar li Duhokê vî şêwayî ne bilind in? Belê, wek bersiva vê vê pisyarê ku ew jimare têne îlankirin, jimara tûjbûye û jimara jimara vê Yanî test têne kirin li parêzgeha Duhokê Herêma Kurdistanê hemiyê. Lê ev bi xwe ya heqîqet ew e tiviya rêje bihête hejmartin wekî testa koronayê, wekî tojbûya, wek rêja mirinê tiviya rêje bihête hesabkirin. Mebesta te rêjeş encamdana pişkinîna? Rêjeş encamdana pişkinîna û rêjeş encamdana ew nexweşî daxilî nexweşxanê bin û rêja miriyan ji xwe tête hesabkirin. Heke heta tu nike bihê ku rêja ew test li parêzgeha Duhokê tene Duhokê kirin, Ku seranserî Herêma Kurdistanê 45 sedê ji wan testayê tête kirin bes li parêzgeha Duhokê. Seranserî Iraqê jî em gehiştîne 16 sedê ji hemî fuhusatê ku seranserî Iraqê têne kirin 16 sedê beşê beşê Duhokê bûye ew tê. Nexweşxaneyê korona bin bin ya tehtê me kêmasîya tê de heye çunku ev pêlasiyê wek yanî pêla duyê wextê xilas bûyî me pêşbînî dikir ku sê heyveka pêlasiyê gîro bîtin bes lê hindî têkelbûn çêbû û vîrusek ku guhartî peyda bû lewra heyv û nîv nekêşa pêlasiyê resen dest pê kireve. Ber hindê em vê re negihiştine ku biniya tehtî ku bo koronayê em Wek nexweşxane pêdivî me hene. Wek nexweşxane pêdivî me 266 textê teyn bo bo nexweşiyê korona, nexweşxana Lalav, nexweşxana Sotnê û nexweşxana Azadî jî qatê êkê û beşê beşê derûnî me yê terxan kirî û nûke bo nexweşiyê koronayê. Şiwana 83 cîhazê henasîn destkird me hene. Duhokî şiwan parêzgehana ku pêşeng e li wergirtina vaksînî. Nûke de çi cûrê di vaksînî li Duhokê têne dan û aya li bere cûrên diyên vaksîniyê bêne Duhokê de û hejmara ew kesên ku rojane vaksînî li Duhokê wergirin çend e? Heta nûke em şiyayîne ku 194 hezar kes vaksîn, qurçê di vaksînê bihêne danan li parêzgeha Duhokê ku em gehiştîne rêja 17 point 17 point heft sedê li parêzgeha Duhokê ji qurça êkê û qurça duyê bi hemî vebigire. 17 sedê akinciyê Duhokê vaksîn 17 wergirtiye. sedê akinciyê Duhokê ku em êk point du hesab keyn neşiye dî û her du ew ê her du qurç wergirtîn em gehiştîne heşt point heft sedê. Konuşmaya İngiltere'den. Diyar e em beref salaniya xwendinê veçîn hem zanko hem jî kertê perwerdê bi giştî li qutabxana jî. Wekû plana ya kertê tenduristî bo qutabiyan, bo fermanberan ev li zanko peymangeha kar dikin. Hewa çi planek gel Wezareta Perwerdê, Wezareta Xwendina Bilind heye? Wek plan û gel Wezareta Perwerdê û Wezareta Xwendina ku zankoyê li parêzgeha Duhokê û hemî meheda ve ku ew bingehê perwerda Rojava me vekirî êvariya ku bi wet hat bi terxankirin ku rojane jimareka baş çû bîdayetê bes we diyar e ku jimareka mezin ji mamostaya vaksîn wergirtiye. Em daxwaz ji mamostayê zankoyê dikin û daxwaz ji mamostayê Wezareta Perwerdeyê ku hindî zîtir e navê xwe tomar kin. Doktor, li parêzgeha Duhokê heta nûke ku rêjeka zor a vaksînê hatiye dan, me hîç haletekê degmen hebûye ku wî piştî wergirtina vaksînî ê kebîtin bi vaksînî mir bîtin? Bo nimûne, tiştekî wisa li vî babetî. Wek haleta mirinê ku ji ku vaksîn wergibîtin mir bîtin me çi halet nebûye. Bes halet me hebûye ku Yê çûyî vaksînê wergirtî ev xwe eslin de korona lê bûye şnîka eradet lê derketin. Bes wek ku vaksîn sebeb bît êk pê bibîtin kes pê nemiriye. Li Duhokê encamdana pişkinînê 24 demjimêr de tenekirin hatîne kêmkirin û xelkê jî gazinda ser vê heye ku qerebalxî çêdibîtin taybetî li ew cihê. Bo çî hate kêmkirin û li berezê de binan her wisa dimînîtin? Wek kêmkirin wekî min got em ew rêje bo me hatiye danandin li parêzgeha Duhokê em ji wê rêjê gelek Çend e? derbas 500 bûn. rojê? Ev xwe lazim e 500 jimara jimara testa ku li seranserê Iraqê li parêzgeha Duhokê bête kirin û 23 sedê jimara testa li Herêma Kurdistanê lazim e bête kirin. Em gehş bîne 45 sedê. Ew jî ji bo hindê be ku wekî dibêjin wextê pêl zîka dest pê diketin em hindî şên zîtir têsta pitir lê bikin da zîka nexweş e destnîşan kin ku zîka bi şên pêlê dimahîk bînîn. Lê em geheştîne merhelekê nike em me zanê wekî dibêjin qebara vayrosê koronayê li parêzgeha Duhokê û rêje toj bûye belavbûna wê ka çend e. Ber hindê me têstê dikêm kirîn. Her çende li gorî şiyanên pêdivî û berdest, amadekariyên pêşwexte ji bo pêla sê ya koronayê hatibûne kirin. Lê ev ji bo bersîngirtina vê nexweşiya kujek bes nebû. Doktor me li Duhokê çend nexweşxane taybet bi koronayê ve hene û çawa çareseriya van nexweşa tête kirin? Belê, her destpêkê me du nexweşxane li ser astê parêzgeha Duhokê vekirin bo pêşwaziya nexweşên koronayê ku yek ji li nexweşxana nav senterê parêzgeha Duhokê û nexweşxana din jî ya li Feyîdiyê ku dibêjinê nexweşxana Lalav. Ev nexweşxana li nav senterê parêzgeha Duhokê ya taybet bî bi wan nexweşa ew ê di rewşa we geleka xirab ku pêtivî amîrê henasedana destkir bin. Ema ev nexweşxana din ya li Feyîdiyê me ew halet ev ê em şêmê jîn musteqir bîn bes pêtivî oksîjînê bibîn ku çareseriya xwe di nav nexweşxanê de were. Beşê nû kem lê beşê çavdêriya çira li nexweşxana Sotinê nav bajarê Duhokê de. Li vêrê wextê rewş gelek xirab bûyî. Rojê heta çend kes li vêrê dimirin. Zêde bibîtin gelek lût kevîte ser vî beşî ku ev beşê taybet e bo amîrê henasedana dest kir. Rojane ya ne ya tehdîd e ku tu jimarekê bêjî hinde li vî beşî giyanê xwe ji dest dan. Bas ekîd yanî beşê çavdêriya çir li hemî nexweşxana li hemî welata Nizba mirinê tê de ya zor e. Ji pitirtirîn car. Li pitirîn car ku di nav vî beşî de mirî pênc nexweşê di nav vî li nav vî beşê nexweşxanê de mirî di xîlalê 24 saeta de. Em dîf protokolê Munazama Cîhanî ya WHO çîn. Ku em rojane me kontakta hey grûp me tey ku em updated nî ser çareseriya koronayê. Her wisa em me kontakta hey digel hemî muhafizeyê Iraqê jî digel Hewlêrê digel Silêmaniyê hemî nûjdara êk protokola li ser astê hemî cîhanê. Ev nexweşxane di ku me li Dihokê hey têra vê rewşê dikin? Taybetî ku em di pêla seyê de û pêleka dijwar bûye. Belê, me hewl day ku du nexweşxane em şên textiya hemî wan nexweşa bikin, ev ê pêtivî nexweşxane bin. Ekîd wextê pêl gelek zêde dibît, hindek kêmûkasî çêdibin ji meselên cihî, ji meselên li amîrê henasedana dest kir. Ji ber hindê hindek cara bi neçarî ve ku nexweşxana Azadî harîkariya me diketin. Me kêşa dermana li Dihokê heye? Belê, kêşa dermana çawa kêşa dermana çêdibîtin? Jimara nexweşa wextê gelek zêde bû. Ekîd gelek em mihtacî dermana ne. Em yanî hemî îzbûa kemiyeka zûra dermana digehîte nexweşxanê. Bas ser hindê re ji ber jimara nexweşa hinda zêde ye hindek cara kêmokasiyê dermana çêdibin. Bas em hewl didin yanî bi zîtirîn wext wê kêşê çareser bike. Belê. Xelk çawa çê harîkarî wa bike? Taybetî hindek cara doktor vê gazindê dikin. Dibêjin yanî heta ku xelk baş tûş nebîtin û vayrûs kartêkirineke xirab li ser neket qesta we nake. Digihîte vêrê nisax Di rewşeke geleka xirab de ye. Ev haletên hene hêşta berdewam in. Belê, ez bêjime te ku ev bara pitirê evêt giyanê xwe ji dest de nav nexweşxanê de. Eger tu sehkê hemî ew in ewêt 20 roja, 25 roja maye li mal û çareseriyeka dirist newergirtike. Wekî pêtivî yanî teqîmeka baş bo wî nexweşî nehatike ku ev nexweşiya li kîş merhelê ye û dê kîş çareseriyê wegirîtin. Wextê dît ku nexweşê wî Ron bû desta da û oksîcîn gelek hate xwarê. Ji dîmahîk merhela eşnê jî seredana nexweşxanê diket. Wextê seredana nexweşxanê jî diket ewî divêt hema amîrê wî yê hena sedana destkirt yê hazir bît. Ekîd eve nîne. Ji ber jimara zora nexweşa me mişkilêt amîrê hena sedana destkirt çêdibin. Nexweşê wî dê ron bîte destêt me de rastî. Kilê dî ku me digel xelkî hey jimara zora xelkîyet nav nexweşxanê de ku wek pêtivî harîkar nînin ku Ya serdanîker a yan ji ev kesê ya seredanîker belê ku naçêbîtin xelk seredana nexweşxana koronayê biketin hemî dê bine tûjbû û dê xelkekî dî tûj ken. Ev e jî yekî ji mişkîlên me ku xelk wek pêtivî harîkar nîne rastî yanî em neşên sayterê ser ser va seredana bikên. Ji ber amarên bilind, nexweşxaneyên taybet bi koronayê ve pir bûyne ji tûjbûyan. Zorbeya tûjbûyên li vê nexweşxanê hatine nivandin, pêwîstiya wan a bi amêrê sêpab an ku henaseya destkird heye. Baştirim doktor. Min çi dînaşim bes bênam kurte bî. Bes zû çêye bî te ge berayê. Ez zû çêye çêye. Û korona çi nefesa mirovî dike? Betin dilê mirov dihête derê. Û xwedê gelek hêle devim dilê min hate derê. Hûn pêş elhemdulîllah te ge berayê xwe gelek baş. Za piştre xwe min ke xelas. Her her rojek em mirim. Rehma li deyva wê hewa. Rehma li deyva wê hewa. Û ew cagirên Misteşfa Ezadî derece êk êk tefsir ebed nakin. Maşallah hemî birayê êk in. Ez berev bajêrkê Sêmêlê ve diçim. Yek ji wan çîrokên dilêş li vî bajêrkî hatiye tomarkirin ku ew jî mirina du xwîşkan e di êk demjimêr de. Ji beriya wexera wan a bi heftiyekê, dayika wan jî bi heman nexweşî wexer kiriye. Mam Remezan, çîroka tûjbûna dayika te û her du xîşkê te ku her sika mayê heşt roja de bi vîrusê koronayê wexer kir. Çîroka we çawa bû? Çawa tûj bûn? Çawa? Feyda Xwedê dayika min ji mal naderkevit. Ne ew nexweşkê min yê li malê ela tu bes nizan kî re hatê ev vîrusa min nizanin. Min dayika xwe bire doxtorî got vîrus korona lê. Me îna ve îlac me îna bû tişt. Dayika min daxilî me gihanda em hate da bin xesê em me gihanda xesê tawalî mir ya azadî. Dayika te? Eh. Belê. Emrê wê çend bû? Mezin bû bi emrê? Emrê wê 78 sal e. Çi saxî lê hebûn yan? Wexto sukerî hebîn. Belê. Her du xîşkê te jî êk dem da we xer kir. Her du xwişkên min jî roja bîstê heyvê wexa êkê sê û nîvê êkê çar û nîvê we xer kir. Êk me şûş de camê piştî saetek telefon hat got yadî jî mir em çon me yadî jî me her du pêk ve meşand. Her du xîşik cêmik bûn êk dem jî mir da. Belê. Her du kanin saxî hebûn yan hema be ji ber vayrûsê? Na wala êkê zixit hebî û sukerî ya mezin emîra xwe dan eyal ya dî yê dî ne çune bî. Zarok hebûn? Belê şeş zarokê te hene. Test roja da te dayika xwe jî ji dest da û te du xîşkê xwe ji dest dan hem her sê bi vayrûsê koronayê çûn. Ekîd dilê te ye sotê yanî çi çi wekî bi taybetî wekî dayikê nîne wekî xîşk û bira nîne ji dest dan an ya bi zehmet e. Te çi peyvek bo xelkê me heye ku xelk xwe parêzin da ewa te ji dest da ew ji dest neden? Xwedê seyda me paristin destê Xwedê ye me divêt hemî xwe parêzin bes bi a dayika min ji mal nediket vayrûs hatiye paristin Baş e xwe mirov xwe parêz baş bije ka. Xelkê me çi biket baş e, bi taybetî bo vê rewşa nû ke em tê de yanî qonaxeka bi zehmet e, vayrûs gelekî dijwar bûy. Xwedê seyda ma xelk xir e zant yanî vê gavkê yê hatiye yê nehatiye nizanit bêje çi nîne bes yê hatiye Xwedê bes Xwedê zanit çend ew diye ew diye wê ya ku ev vayrûsê kujik e. Sê tazî te danand maya heşt roja de. Belê. Ji destpêka hatina koronayê, hikûmeta herêmê hewlên xwe ji bo kontrolkirina vê nexweşiyê xistine kar. Ji pêxemet gihiştin vê armancê jî gavên gelekên baş hatine havêtin. Beşekê baş ji pêdivî û kêmasiyên parêzgeha Duhokê ji rûya tenduristî ve ji layê hikûmetê hatine dabînkirin. Nizba xelkê Duhokê çend e, hind aware û penaber jî hatine Duhokê. Eva henê em çê bêjîn zexameteke mezintir li ser kertê tenduristî çêkir, bi taybetî di wextê pêlên dijwar ên koronayê bi ser Duhokê de hatîn. Û aya stafê tenduristî di şiyan de heye vê hemî xelkê henê çareser biketin. Me li parêzgeha Duhokê berawird gel parêzgehên din Herêma Kurdistanê hejmara karmendên me bi rastî ya kêm e. Enî bo nimûne bo her 10,000 kesan me pêtiviya 29 karmendê tenduristî heye ku em bişên xizmeta wan bikin. Noke li parêzgeha Duhokê 2232 karmend me yê tên. Beramber vê çendê me 4300 karmendê dî pêtivî ne da ku em bişên ew xizmetê pêtivî pêşkêşî xelkê xwe yê parêzgeha Duhokê bikin. Taybet jî Piştî hatina awara penabera ku hejmareka zor a bingehê tenduristî wê lê hat avakirin. Me rêjeka zor ya karmendên tenduristî û perestara û pizîşkan jî dîsan tûşî koronayê bûn. Beşek jê bûne qurbanî. Amar di ber dest hene çend bûne qurbanî? Hejmara ku ew kesî dibûne qurbanî û giyanê xwe ji dest da ji egerê koronayê li sinorê parêzgeha Duhokê wekû saxlemî neh kes bûne heta noke. Ev pizîşk jî nav dane em tenê perestar û. Karmendê tenduristî bûne. Beramber vê çendê hejmareka geleka mezin ya karmendên me destpêkê ku di nava dezgehê saxlemiyê de bûn tûşî koronayê bûn. Bûne eger hindî ku hejmareka dezgehên me yê saxlemiyê ji karê bihêne rawestandin bo demê hefteyekê yan du hefteya em neşêne ku pêtêvî yanî di wan dezgehê saxlemiyê de xizmeta pêşkêşî xelkê bikin ji ber ku hejmareka zor a karmendên wan tûşî koronayê bûn. Diyar e ku koronayê fişarên zêde li Duhokê peyda kirin, taybetî va pêlê dijwar. Ev zexameteka meztir xiste ser kertê tenduristî. Rolê hikûmeta herêmê bi taybetî kabîna nehê çi bû? Destê harîkariyê bo Duhokê dirêj kir? Ji destpêka peydabûna koronayê, Serokatiya Encûmenê Wezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê kojmekê parey bo hemî parêzgeha de terxan kirin. Behra parêzgeha Duhokê pitir 600 milyona bû. Ev hate terxankirin bo kirina pêtiviyêt nexweşxanêt koronayê, çi ji texta bigire, ji amîra bigire, ji pişkinîna bigire, heta handana karmenda bihête kirin. Ev harîkariyeka geleka baş bû ku em bişên hemî pêtiviyêt xwe yêt nexweşxanêt koronayê ji nexweşan û digel stafê saxlemiyê em pê dabîn bikin. Em şên bêjin vê gavê me me kêmiya eger ya stafê tenduristiyê bitin bes me kêmiya kelûpelên pêdivî bo vê rewşa nû ke yanî nemaye. Taybetî bo Duhokê pêdiviyê pêdiviyên Duhokê yên tenduristî tijî kirîne va harîkariyên madî. Belê çunke piştî peydabûna koronayê li parêzgeha Duhokê li dorê 40 textên nî yên yên çavdêriya çir hatine danan ku ev e di xizmeteka baş bîtin bo xelkê parêzgeha Duhokê heta piştî ku korona bi dema hik jî bê. Eve Mihemed e. Ew bû dumahî car li hindavî serê dayika xwe ya nexweş rawestiyaye û bi dilekî xemgîn li dumahî dîmenên jiyana wê dinêrîtin. Di kêmtirî mehekê de bi sedema vîrusê koronayê ewî bab, dayik, birayek her wisa meteka xwe jî ji dest dayne. Kak Mihemed çawa dey dey babeta tûj bûn û piştî ketîne nexweşxane de ez bawer im yanî çend rojeke dikêm da çar kes ji ezîzê te ji malbata te ji nêzîktirîn kesê te wexer kir. Wexera we çawa bû? Me fehs ban çikin deke tearrazit koronayê. Hindî me zexet lê dikir, hes nedikir. Rojekê gelek xerbitîn wez'ê wan a. Me birine nexweşxanê. Rastî nexweşxana Azadî wan wan roja de wekî filmekî ru'b bû. Yanî bi serahet ez bijime birayê xwe filmê ru'b jî hosa nebû çimku cî nebûn hindî nexweşiyê koronayê tûj bûbûn. Em li tabiqê xwarê bûn. Deykan bû, babê min bû, birayê min bû. Birayê min wez'ê wî piçekî jî ba wan xirabtir bû. Nîva şev heçku cirfekef min kef tiştek çêbîtin. Hera me sehkemê babê min dirist e, deyka min nivisiye birayê min ser pêt xwe sa diçike got diçime malê. Çiya mal çike got ez kiça xwe xerîb bûyim. Ew lîvê bas bi xew raçim da ji xestê bi derkevîtin. Yani ez jî 23 saeta 24 saeta ne nivis bûm hera saydeliyê vê îlacê bîne yê deyka xwe yê babê xwe birayê xwe. Ez çarê spêdê cirfeka dîf min kef ke subhanallah ket biştem raba tiştekê çêbûye. Ez rame ve sehkemê birayê min ser çê dixwîn. Telefona xêzanayî kir got ey li mal. Gotî oksîcîna daniye ser devê xwe. Min got ew bitletî re saetekê diket kêmtirî saetekê. Şeş spêdê biçîkirî telefona min kir, qîjiya Vedat got bigehe birayê xwe îsafê firê ke. În hatine xestê, heç ku wekî nîv rehek tê. Doktor Kovan û çar doktorên jin gehiştine jî bes got serê te yê sax bît. Bab me li xurfa muqabil. Min telefona mamit xwe wan kir, min got werin birayê min îstîlam kin. Ez neşim gel cenazeyê jî biçim. Ez çûme jûr ve bavê min ew pirsyar kir ka birayê te? Çi bêjimê kak Mesûd? Min gotî birayê min ji te çêtir e. Tu xwe tirsînî birayê min ji te cir'et te derket me birayê min ê biriya tabiqê serî. Deyka min şikekit bir bes gotî yanî netaxift. Em emrê Xwedê kir 25 heşt. Tu wextî de zorbarez Doktor Elî Teterî telefon kir. Gotî biryara cenabê serokê xêzana liya û edlê tehwîlê Erbîlê bikey. Min gotî ez benî ez neşim bê muwafiqa babê xwe. Min gelek babê xwe axift gote min tûm bey Erbîlê ger te neditana asa. Gotî îlacê Emerîk koronel Emerîka nîne dê Erbîlê çil miken û min bêle li duwekê dev xweş tiviyet xwe dev deyka xwe sabran bê deyka tana min got bab dê jî li gel te ben got ebed ez nayê. Ez hatime ser serî wî. Bab bab neşim dengê xwe jî bilind kem ber deyka xwe. Ez çim geşme stafê tibî doktor hatin seh kirinê xwe negeşt yani ev cihazê kedmatê kehrebayî bin ya kehrebê ku în'aşa dilî bikin got em Xwedê jê razî bît rêka me hemiya ye. Xwedê kak Mesûd tiştê ji hemiyana xweştir min min ew oksîjenê ser serî rakir min enyayî ve maç kir min got elhemdulillah ala kul hal geleka bi zehmet tu birayê xwe piştî berîngê bi şeş roja bi dest dey û babê xwe ji dest bidey wisa şikirdar bî. Em rabîn me baba mîna deyka min xestê hilat bû. Xizmê min jî ngit xestê va min gote pisma wî bes çavê te deyka bît em çin ser ziyaret heka got ka ne bijnê birine în'aşê. Were li vê ziyaretê zivire ve here xestê û xwe tabîî bike û sehbeta gel deyka xwe bike da deyka te pê nehesiyet. Ev e goristana Şaxkê li bajarê Duhokê. Piştî peydabûna vîrusê koronayê, ji ber rêjeya zor a mirinê bi vî vîrusî ku rojane çendîn kes pê dimirin, ev goristan hatiye berfirehkirin. Evî bajarî jî gelek ji ezîzên xwe ji dest dayne. Ji sercemê 287 hezar kesên ku li Herêma Kurdistanê tûşî vîrusê koronayê bûyn, nêzîkî 105 hezara ji wan yên parêzgeha Dihokê ne. Her wisa ji 5327 kesên vî vîrusê mirîn, 1348 ji wan li parêzgeha Dihokê bûyne. Fitirê 1300 kesa li parêzgeha Dihokê di emrê xwe de kirî bi koronayê. Û vê heyvê min 66 nefer bes yê di koronayê yê di veşartîn. Jimara vê heyvê 136 in. Ji wana 66 bes yê bi koronayê bes bo muxbera Şaxkê dihatin.